Em di heman mala pirkesî de mezin bûn. Di heman zaroktiyê de bi hev re mezin bûn. Me nanê heman malê parve kir. Di dengê heman hewşê de. Navên me her duyan mezin bûn. Demên herî xweşiyên jiyana min. Ew dem bûn ku tu li kêleka min bûyî. Ez wê demê nizanibûm cîhan çiqas mezin e, mirov çiqas dikare tenê bimîne. Çimkî tu li pişta min bûyî. Ez zarokek bûm ku ji nav destên te yên biçûk lê ji xebatê hişk bûyî, li cîhanê dinêrî. Ji pereyê ku te bi destên xwe peyda dikir, te hinek jê ji min re vediqetand, ez bi çav li benda wê dimam. Dema ez bi tiştên ku te didan min, di nav zarokan de derdiketim. Min digot qey hemû cîhan di bêrîka min de ye. Cilên te yên kevn li xwe kirin jî ji min re mîna cejnê bû. Wê demê min navê wê nizanibû, niha dizanim. Hin zarok ne bi leyîstokan, bi fedakariya birayê mezin, mezin dibin. Dema dengên zarokan carekê dibûn pevçûn, tu her dem li pêşiya min derbas dibûyî. Xwe li ber min didayî, min diparastî. Tu li hember nehek yê bêdeng nedima. Li kêleka yê bêhêz rawestan. Belkî kesî hînî te nekiribû. Lê te ev tişt wek rewşa herî rast a mirovbûnê dijî. Wê demê pevçûn tenê di nav zarokan de bû. Kevir dihat avêtin, gotinek mezin dibû. Zarokek digirî. Tu dibezî, digihiştî. Zarok digotin, birayê wî hat û direviyan. Ez tirsa xwe ji bîr dikir. Dîsa bêhna xwe vedigirtim. Paşê ez mezin bûm. Min zanî ku jiyan li her derê û her demê cihê şerekî din e. Mirov carinan ji bo nan şer dike, carinan ji bo serbilindiyê, carinan ji bo bêdeng nemîne, carinan jî tenê ji bo li ser piyan bimîne. Û ez, her car ku min hebûna te li pişta xwe hîs dikir, wêrekiya ketina nav her şerî di xwe de didîtim. Tu tenê birayê min ê mezin nebûyî. Tu bûyî pişta min. Tu bûyî hêza min a veşartî. Tu bûyî aliyê dilê min ê zarok yê ku nedişikest. Dayika me çû, tu li cem min ma. Bavê me çû, tu dîsa li cem min ma. Te nehişt ku nebûna wan bi hemû giraniya xwe bikeve ser min. Te êşa xwe di hundirê xwe de veşart, tenêtiya xwe li rûyê min nexist. Te dixwest ez dilxweş bim. Dilê te ji bo min dihejiya, tu bêdeng ma. Te da, te hilgirt. Tu wek bav her dem dida. Ez jî wek zarokek. Her dem digiriyam, her dem hêvî dikir, her dem dixwestim. Ez vê yekê îro ne bi şermê, bi dilekî sipasdar dibêjim. Çimkî hin kes dema mezin dibin, dibin bira. Hin kes jî di dilê birayê xwe de ciyê bavê vala mayî tijî dikin. Girêdana me. Belkî navekî rast û zelal tune bû. Carinan em tenê bira bûn. Carinan wek bav û kur. Carinan jî wek du zarokên birîndar di nav heman rojên borî de bêdeng diman. Lê ev girêdana bê nav jî ji min re kêfxweşiyeke mezin da. Ez ji vê yekê qet ne xemgîn bûm, berevajî ez pê serbilind bûm. Çimkî hin girêdan di hevokên rast de nayên girtin, hin hezkirin ne bi gotinê, bi hilgirtina temamê jiyanê mezin dibin. Jiyana min ji heman malê derxist, avêt nav welatên din, bajarên din, tenêtiyên din. Lê hezkirina te, xwedî derketina te, ew dilê te yê birayê mezin qet sist nebû. Ez bang li te nekim, li te nepirsim. Hinek caran ji te dûr bikevim jî, ez dizanim bi yek silava min dilê te nerm dibe. Hemû diltengiyên rojên borî carekê bêdeng dibin. Çimkî tu ji wan kesan î ku hezkirina xwe ne bi hejmartine, bi dilê xwe hildigirin. Dema. Ez di tengasiyê de dimam. Dema rêya min tarî dibû. Dema jiyan li ser min giran dibû. Zanîna ku tu li cihekî heyî, her dem hêz dida min. Te kirinên min ên zarokane bi dilê fêre hildan. Te şûxiyê min jî bi dilê fêre hildan. Te tevî hemû şaşiyên min. Li pişta min rawesta. Ez zarok bûm, zû dişikestim. Her car ku tu min diparastî, ne tenê laşê min, wêrekiya min jî meşîn hîn dibû. Belkî ez mezin bûm, lê li cem te ez her dem hinekî zarok mam. Ev qas sal derbas bûn, lê ez hîn jî. Bi serbilindî vê yekê dibêjim, Ez ji te, ji wê cihê dilê xwe hez dikim ku ez ji dayika xwe hez dikim. Ez ji te, ji wê cihê dilê xwe hez dikim ku ez bêriya bavê xwe lê dikim. Ez ji te, ji cihê herî pak ê dilê xwe hez dikim, ji cihê ku rabirdûya min lê zindî ye. Birayê min ê mezin. Cihê tu di hundirê min de ne mîna tiştekî din e. Tu ew hêza pêşîn î ku li pişta min rawestî. Tu dengê zaroktiya min î yê ku qet bêdeng nabe. Tu wêrekiya min î ku di hemû şerên jiyanê de di hundirê min de dimeşe. Û ez îro jî her car ku ditirsim. Her car ku westiyayî dibim, her car ku cîhan mezin dibe û ez dîsa mîna wî zarokê pirê biçûk dimînim, di hundirê xwe de heman gotinê dibihîzim, Li pişta min tu bûyî. Te hînî min kir ne tenê ji şer derkevim lê di nava jiyanê de jî bimeşim. Birayê min e hêja. Tu lehengê pêşikestiye zaroktiya min a bê dawî.